اکادمیسیان و مافناس جامد برز وهاب جوشگون میوانی میا برز جوشگون ایوار باش هم بخیراتن پشتی هفدیتنین کل کاندری کو جالی او ین ادیر نجی ادی دما چی هاتیه دما çareseri hati enviya dibinin İro giştik axaftina mezedikin enviya dibinin hemu kes vakta der haqqa pskireka Kurd peyive dibe gerek bir pskireka Kurd edi çareseri bibe o Türkiye aşitiki mezin be avalkırın herkes serviya peyive tabi rev rabaz eviya ve çavalı der haqqa viya de hina münakaşa berdevam dike fakat giştik aliye siyasi zanın ki hatta mesela Kürt çareser ne böyle Türkiye neci ali hukuki, neci ali siyasi, neci ali civaki istikrar ki nakeve deste Türkiye ve anka gotine Abdullah Gülci da evji dibe yani bir perskireki avakırına vi devleti hatta irohati nav 33 yıl sarada gelekseydi bu fakat vi pırskireka her daim Türkiye pırskireka heri mezini gereken bir çareser bakın. Anka hem devlet viyad beji hem Öcalan viyad beji hem ji rayadar beri viyad beji. Jibo bir vi deme çareseri emkarın viyad bejin. Başa. O deme hiç astangiyek heyen naha? Hiç astangiyek dibinin? Astengi heyi burası. Çiye o astengi? Livra heri münakaşaya mezin ser çekdayini yani evi PKK diki jan şartı merca da evi çekdayini der hakkı ya da ez baverdikin pazarı berdavamdaki yani derbare vi mijarede navvera devletu Öcalan'da navvera devletu PKK'de navvera devletu YPG'de heri mezin ez baverdikin diyalog hinaji berdavamdaki via astengeki bir via gredayı revşa Suriye'yi yani Suriye evi bir Kurdi Suriye Türkiye çava tekiliye ki vi modela tekiliye evi çebebi der hakkı diyadeci hina ma haker bres coşkun haker Öcalan bank bikeli PKK'ş bu çekdayını makay biyavi nakın yani Öcalan berecil de pevajoya 2013 و 15 de carna ver bangeki kır fakat Lura PKK her çava razdari ve Öcalan nişanda fakat vi biriyara Öcalan neninci az vardı fikrim eğer şartu mersli cibe viçağı Öcalan evi bangeki bike Öcalan anka careki de bangeki nakı yani gerek navvera Öcalan u PKK navvera devlet u PKK mutabakateki çebi Öcalan davi bangeki bike eğer van şartu merca bici viçağı PKK evi banga Öcalan binici fakat در حق وان هنا شرط مرجع اگر مطابقتی که اینشا نهات بکرین مطابقتی که سر سوریه نهات بکرین از باورد که نه Öcalan نمر بانگی که بکرین نه جی پکی که گوراویا تفگیر خو نشان ده برای چوشگون ده پیواجوا چوی دا جارا دنه جناب تاج اندام انجمن عقلمندان بون دسته عقلمندان بون نها هن حولن aliyendin çava dibinin, kesatiyan çava dibinin. Yani akademisyen hana siyasetvanın berevi neha hana işbili şandan u danusandınan. Hun van gotinin tenekirin çava dibinin. Yani libra emkarın bejin ve gişti du aliheyi. Ali ki duhazı vi pevajoye biserkeftin bikadı. Jibovi fikri xu ramanê xu tînin ziman divî pêvajoyê de kêmanî çî heye kîjan gav gerek bê avêtin derheqê viya de fikrê xu tînin ziman viya dinivîsînin ya jî di platforma de derheqê vana dipêvin li alî din bilhassa karin bêjin vana di alî muhalefetê de cî digrin ew derheqê vî pêvajoyê de vî prosesê de hinki zimanekî nebaş dikarinin mesela em vakta evke
muhalefet emizedikin ya jî medya nêzîkî muhalefet emizedikin livra dusê hep argüman her daim tînin ziman. Yani mesela ser Dem Parti çima ketî vî prosesê Dem Parti gelek tuş tê rexnekirin li alîkî dinê ji Dem Parti zêdetir ser Kurda wek suç tê avêtin dibin mesela Kurd dîsa muhalefetê firotî vesaire vî zimanekî nebaşî yani vî zimanî Suriya Önder jî piştî Figen Yüksek Daxuyaniya xwe de viya işaret kir vî zimanî ji bo pêvajoyê rêkî ve nake bilakîs eger rêkî hebe vê rêyê digre anka tabii hiçbir kesî henin divî pêvajoyê de demokrasî kême yani hükümet li alîkî van danûsendina berdewam dike fakat li alîkî dinê li şaredariya kayyum davêjî viya jî tenakuzekî mezin derdixe ortê ji bo wî hinkî jî müteredditin li vî pêvajoyê mêzedikin müteredditin bi rastî ez vana giştî normal dibînim yani viya pirsgirêkekî mezin e derheqê vî pirsgirêkekî wexta hûn gavekî bavêjin herkes gora vî gavê ser vî gavê mutabiq nemî ew livra fikrê cuda tevgerê cuda derkeve ortê tiştî herî mühim vana giştî di qada siyasetê de bira bimeşin va münaqeşa giştî di qada siyasetê de di qada demokrasiyê de bimînin ez bawer dikim livra gel ew li vana mêzekir li van münaqeşa van fikr û van ramana mêzekir gora wî ew birî ara xwe bide. Hinek dibêjin ev hewlên têne dayîn ji bo vê yekê ye ku wekî cara dî xeran nebêt hinek aliyên din jî têda weke mixatibê nedîn mesela milê dibêjin mesela şaredariyan berdewamin operasyon berdewamin dadgehkirin berdewamin di pêvajoya 2013 de wan hiç hewleke givaşê nedikirin li ser aliyên beramber lê niha jî hûn bi heman awayî dinirxînin yan weke din. Yani livra ez werdi fikrim hükümet li alîkî vî pêvajoyê berdewam dike fakat li alîkî dinê ji li alîgerê xwe mesaj didi yani dibin van müzakere evet çebibi fakat eme em tekoşîna xwe em mücadeleya xwe dijî terorê livra de jî qetawîzekî nadin mêzekin em li alîkî livra bi Dem Parti rûnê dikin di civîn em di wan re dipeyvin fakat li alîkî dinê eger livra pirsgirêkekî hebe em ser şaredariya kayyum jî davêjin yani livra hükümet ez werdi fikirin siyasetekî dualî dimeşin li alîkî vî pêvajoyê berdewam dike li alîkî dinê jî rexneyê ji alî nijadperest tê ji wan re ya jî rexneyê dijî vî prosesê tê ji wan re dixwazin vana bersivekî bidin. Lêberê do Selahattin Demirtaşî di daxuyaniya xwe de gelek zelal anî bû ziman ew digot eger em dixwazin vî pêvajoya bi serkeftin biqede gerek hikûmet gavê gav bavê van gava jî gerek baveriya gel zêde bike yani hûn tenê bi pêva ya jî tenê bi rûniştina tenê bi civîna vî prosesê nikarin bimeşînin li serî de vana gelek mühimin van temasan van diyalogan gelek mühimin fakat proses gavê hukukî jî dixwaze gavê siyasî jî dixwaze ji vî saetê şûn de anka heyeta dem bi van partiyê di meclisê de tê temsîlkirin bi wan re giştî peyivî piştî vana ew dîsa bi Öcalan re ew herin Öcalan serdana Öcalan bikin ew ji ro muhakkak mesajekî bigin piştî wî ez bawer dikim ew hinkî dinê vî prosesê hinkî dinê vî süratekî qezenc bike. Başa. Niha ev daxuyaniyên çend rojên bihorî bo numuneyên Zafer Partî, İYİ Partiye derketin dikarin astengiyê çêken li pêşiya pêvajoyê? Yani vana dixwazin vî pêvajoyê serî zaten bikede dest bi vî pêvajoyê nedin dayîn fakat livra cudatîkî ji prosesa çûyî heye. Prosesa çûyî hûn jî zanin MHP jî dijî vî prosesê de bû. Vî prosesê wek prosesa îhanetê dikir o muhalefetekî mezin nîşan da. Fakat anka MHP di prosesê de cî digire. Heta prosesê ew mîxmandarî dike. Viya ez bawer dikim gelek faktöreke mezini çünkü
حتی ایرو وان پروسسا به گشتی جه آلیه نجات پرست ترک gelek rexne didît protesto dahat kirin fakat MHP divra de cîdigri viya vî alî hinkî dinê Ankara li vî prosesê kabul kirinin ji bo wî hebûna MHP di vî prosesê de ji alî İYİ Partî ji alî Zafer Partîsî van tesîra wana ew ê kêm bike Anka em li Ewkê jî mêze dikin, em li Sûka jî mêze dikin, em li bajara jî mêze dikin. Van gava tê avêtin li alî dinê van civîna çê dibe li Sûka li bajara protestokî mezin tune yani çu qas İYİ Partî dixwaze vî agrêzêde bike, çu qas Zafer Partîsî dixwaze vî ser vî prosesê reaksiyona zêde bike. Fakat gel evkeki reaksiyoneki mezin nişan nadı viyajı evkeki cudatiki ji prosesa çuyi gelek mühimi. Beres Coşkun, vaka hûn dibînin hemû alî piştgiriye didin vê pêvajoyê. Weke din hûn pêşbînî dikin ku Öcalan bangekî çawa li PKK bike û piştî wê dewlet hiç gaveke praktîk ji bo daxwaziyên ku hatî kirin çi ji alî Öcalan be yan jî aliyê dinyên Kurdî bicî bike? Tiki wele bi rastî Öcalan wexta hat girtin 1999 hadê jî o wexta prosesa çûyî dest pê kir 2013 de jî wî demê de jî gelek şeffafî gotûbû dema çêka li Tirkiye qediyayê. Ez bawer dikim eger vî prosesê wer berdewam bike yani vî atmosfera müspet wer berdewam bike Öcalan dîsa ev vî çerçeveyê de daxuyanîkî bide. Ew bêje li Tirkiye dema çêka qediyayê gerek çek bêdeng bibin li alî dinê pirsgirêkê Kurd di siyaseta di qada siyasetê de di qada hukukê de gerek mücadeleya wî bêdayîn derheqê ve de wer daxuyanîkî bide eger proses wer berdewam bike. Eger vî daxuyanî were muhtemelen bi PKK jî ew gora vî daxuyanî biryarekî bide. Fakat piştî wî jî daha gerek hükümet gav bavê yani Hunza'nın Bahçeli jî digot yani eger PKK çekê xwe deyne hem derheqê Öcalan de hem derheqê mensûbê PKK de gerek biryarê hukukî nûh bê çêkirin em ê vana çêkin got ya jî Erdogan jî got wexta 2015 de jî me gotibû Erdogan wer digot 2015 de jî me gotibû eger hûn çêk dînin ev ê ber ve vebe ji bo wî piştî vî biryarê de muhtemel e ki hükümet hinkî düzen hinkî kanûn xwe amade bike gora viya guherînekî çê bike. Li alî dinê mesela Kurd li Tirkiye ne tenê çeke yani ne tenê girêdayî çeke çek pirsgirêkî gelek mezinin rastı fakat li alî dinê pirsgirêka Kurd de daxwazê siyasî henin, daxwazê hukukî henin, van daxwaza ew ê çawa bêjî ya di siyaseta di qada siyasetê de ew münaqeşe bêkirin, mücadela wî ew di qada siyasetê de bêdayîn. Gelek spas berês Wehab Coşkun, akademisyen û mafnas ji Amedê tu bûyî mêvanê Rûdawê. Êvar baş. Ez spas dikim. Sağ olun.